Serkirdeyên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya her wiha bi navê rêxistina Duhok Faydê em bi xêrhatina we yek û yek dikin, heçiyê hûn hatin vê derê ser sera û ser çava hatin. Îro rojekî herî xembar e dîroka miletê Kurd e li Kurdistana Sûrî. Rastî şehîdbûna Bavê Ela yek ji xwe endamê serkirdeyên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya her wiha pêşiya deh sala wekî vê rojê 22 doyê heyva do 2012 hat tîrorkirin ji destê nehez û dûvelankên dijminê miletê Kurd. Rastî Bavê Ela yek ji wa bî ê kar û xizmet û xebata kurdayetiyê kir. Yê jiyana xwe tev terxan kir di ber mafê miletê Kurd de. Lê belê dûvelankên dijminên Kurda ewa qebûl nekir yekê xizmeta kurdayetiyê bike. Ewa ew lehengê mezin ji xwe re kirin armanc û berê tefenga xedr û xiyanetê da Bavê Ela û şehîd kirin wekû vê rojê de ji pêşiya deh salan. Lê belê Bavê Ela yek ji wabî destpêka jiyana xwe kar û xizmet û xebata kurdayetiyê kir. Ji destpêka emrê xwe tevlî rêzê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya bû. Her wiha ji pille heta pille bî endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya. Bavê Ela yek ji wan bî çendê cara dijminê dijminê miletê Kurd rejîma Sûrî ew istihdaf kir û girtin, eskence kirin, gelek cara zîndan kirin. Lê belê tu cara dijminê Kurdan nikarî îrada wî bişkênê ji ber însanekî mêrxas bî. Însanekî xwediyê gotina rastiyê bî. Însanekî hemî aliyê Kurdistana Sûriyê ji Dêrikê heta Efrînê karê kurdayetî rabî li ser rêbaza Barzaniyê nemir, rêbaza kurdayetiyê, rêbaza bihêle miletê Kurd bigihê mafê xwe. Lê belê ji ber welê dijminê Kurdan ev kes istihdaf kirin. Lê belê wextê em behsa jiyana Bavê Ela dikî gelek kesên munadil yê xizmeta Kurdayetiyê kirî hatin destnîşankirin dijminên Kurda ew dan ber tefengê xwe. Yek ji wan Bavê Ela yek bî, endamê Mekteb Siyasî Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya. Her wiha Meş'el Temo ew ji serkirdeyekî miletê Kurd Kurdistana Sûrî ew jî 7 10 2011 de hat îstîhdamkirin û dijminê Kurda û dûvelankê wan ew însan jî şehîd kirin ber mafê miletê Kurd e. Her wiha. Însanekî dî ciwanê qetna yek ji hevrêzên Kurda yê kar û xebat kir destpêka şoreşa Sûrî de ew jî hat îstîhdafkirin 25 ê sê 2012. Lê belê kadirên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya Mehmûd Wanlî ew jî yek ji wan bî dijminên Kurda armanc kir û kirin şehîd ber doza miletê Kurd e. Lê belê dûvelangên Kurda çendê meca zirat menatiqê Kurdî de çêkirin. Yek ji va meczera Amûdê heft însan hatin şehîdkirin yek rojê de tarîxa bîstê tarîxa 27ê heyva sê 2013 de. Lê belê di mintiqa Efrînê de çendê meca zira çêbî. Yek ji wa meczera Birc Ebdalo, yek ji wa meczera Efrînê, yek ji wa şehîdbîna Welat Hesê li Kobanê, yek ji wa ew her sê kadirên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya yê emrê we heftî sal çawa birin eskeriyane çar û di çadira wa de ew şewitandin, ew ji nelete li tarîxa wa kesa ew kesê ew kar û ew xebat heqê wa insana de anî. Lê belê meczera nahiya Şiyê ew jî yek ji wan meca zirabî û çeqil me û her wiha vê tariyê de jî çawe hevalekî me kadirekî me yê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya bin eşkencê de tezîbê de ew jî şehîd kirin yek ji wan ew Emîn Îsa El Elî 28 ê heyva yek 2021. Lê belê bila her kes bizane ev medrese he, ev dibistana he dibistana kurdayetî ye. Dibistana Berzaniyê Nemir e. Dibistana bavê netewa Kurd Berzanî ye. Ew Ebû Ela yek ji wa bî yê qotabxana Berzaniyetê de fêr bî. û kar û xebat kirî. Ew medrese, ew dibistan yek ji wa bî muessisê wê Nûredîn Zaza di 1957 de ev partiya he damezrand. Lê belê Kemalê Ehmed Derwîş yek ji wa bî. Kemal Ehmed Derwîş yek ji wan xebatker û munadilê kar û xebat kirî li ser vê rêbaza hê pîroz, ew jî hat şehîdkirin ber mafê miletê Kurd e, bi muhimmekî karekî kurdayetî wextê berê xwe dar rejîmê û danûstandina di ber şeba hizb re bike, ew jî hat şehîdkirin ber doza miletê xwe de, ew û hevalê mekteb siyasî Şêxmûs Yûsif her du yek rojê de hat şehîdkirin. Lê belê bavê Ela yek ji wan bî serkirdê herî mezin wekû Mihemed Nezîr Mistefa, ew Hecî Deham, Hemîdê Sîno, Kin'anê Egîd ev munadilê kar û xebat kirî, hinek ji wan îsal yek çû rehmetê Xalid Meşayix wekû Şêx Emîn Gulî heta niha sax e li ser dinyayê, Xwedê emrekî dirêj bidê, ev her yekî çendê sala ketin zîndana rijêma Sûrî de ji ber kar û xebatê û xizmeta miletê Kurd, Çawa miletê Kurd bigihînê heqê wî û mafê wî. Her wiha Mamosta Ebdirehman Arûcî yek ji wan munadilê herî qedirbilind yê kar û xebat kir ber xizmeta Kurdayetiyê de. Her wiha Ekrem Melkanî kadirê çalak yê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, her wiha bavê Mizgîn Mihemed Emîn Ebas yek ji wan bî îsal wexer kir vê nexweşiya korona. Ev hemî endamê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û bi deha kewadirên partî yê xizmet û xebat kirî ber mafê miletê Kurd e û xizmeta Kurdayetiyê de. Lê belê ev dûbelankên dijminê Kurdan li vê nesekinîne. Îsal ev destpêka 2011 heta wekî niha em dixwazin mafê miletê Kurd Kurdistana Sûrî de pêk bînin piştî şoreşa Sûrî dest pê kirî. Lê belê dûbelankên Kurdan Ev partiya îro xwe dînî hukûmdar partiya PYD'ê. Eva çendê hevalê me şehîd kirin. Çendê hevalê me binçav kirin.